Can da. Helbestên wî nê gelkî bedew bi zimanê erebî dinivîsandin û hem jî gotarên siyasî dinivîsandin mamoste Deham Hesen. Yanî karê wî nê kir jiyana wî na tev di nav polotîkê û hunandina helbestê de derbas bû û nivîsandina gotarên siyasî. Yanî wek mufekkirkî bû di warê siyasetê de. Însanekî gelekî hez ji xwendinê dikir û nivîsandina wî jî bi rastî bi zimanê erebî nivîsandina wî na bilind bû. Yanî nivîsandinek xurt nivîsand. Çi di lêkolînê xwe de û heta di helbestê xwe de jî helbestê wî nake. Niha gerek ew Yekîtiya Nivîskara dixwazin jê re çap bikin.